Mam Ilyas û malbata wî ya 16 kesî piştî hêrişa DAIŞ bo ser Şingalê, awarî Herêma Kurdistanê bûn. Hin sal in kempnişîn in. Jiyanê nekarkirinê û kîmyakarê rêxirawan jiyana nav kempê lê zehmettir kiriye. Û tiştekî me nîne û 15 zaro me bane, 15 eyalatî, 15 eyalatê min in, zaroyê min in. Û am tiştekî me nîne. Û bawer bike ji Xwedê celtê li min daye û destê min miawiqin, destê min şewitîne. Bawer bike ji Xwedê em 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 niha îro îro em îro 5000î nabin. Herçende ew 60 rêxirawan Duhok hiştine, sedema nemana xwe li Duhokê ji bo kêmbûna hejmara awaran vedigerînin. Lê amarên fermî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê nîşan didin ku heya niha zêdetirî 1,127,000 awarên Iraqê li Kurdistanê ne ku zêdetirî 384,000 li Duhokê ne. Berî hebûn jî misaeda me dikirin bes niha çûyne yanî çine Mûsil ve çûyne. Êd heyîn jî niha mewcûd tiştekî ji me re nakin. Xwe xir kirîne. Gelekî tiştî mihtac in. Kampên me riz bûyne. Tebdîl jî re divê çar sale yanî mil vê derê ne. 50 rêxirawan ku niha li Duhokê mane, dibînin ku heya niha karê rêxirawan li vê parêzgehê bi dawî nehatiye û heya niha aware li benda alîkariyan in. Em li vir in ji bo alîkariya Êzidiyan bikin û alîkariya xelkê Iraqê li kampan bikin. Em dixwazin rêkxistinên din jî werin û berdewamiyê bidin karê xwe yê li vir. Ji ber ku hîna pêwîstiya xelkê bi alîkariyê heye. Ji ber vê jî em dixwazin ew jî werin karê xwe bikin û berdewam bin li ser alîkarîkirina xelkê. Piştî 2014 zêdetirî 110 rêxirawan li Duhokê alîkariya awareyan dikir. Nûkeme 21 kemp hene di sînorên parêzgeha Duhokê. Eva kempa jî pêdivî, pêdawîstiya hene. Di demekî de heya niha nêzîkî 400,000 awarên Neynawa li vê bajarê mayne. Hejmara rêxirawan jî bo nîviyê kemtir bûyne. Em şên amaje bidin ku wê gavê jî rêkxirawên çi neteweyên nêgirtî yan mirovayetî harîkariyet we gelek kêm bûyne, piştevanî kêm bûyne we ew harîkariyet ku berî hingî pêşkêş kirin niha nahêne pêşkêş kirin we berev kêmbûnê diçin. Em jî ekîd ji pê nebin ev bargiraniya zivrî dibû parêzgeha Duhokê û hemî dam û dezgehê mîriyê ku li parêzgeha Duhokê heyîn. Ji bilî wan 72,744 malbatên awarên Mûsil û Deşta Neynawa ku di 17 kempan de akincî ne, çar kempên penaberên Rojavayê Kurdistanê jî li sinûrê Duhokê zêdetirî ji 88,000 welatiyan li xwe digire. Ser ray hindê ku zêdetirî 400,000 penaber û aware li sinûrê parêzgeha Duhokê mayne, lê jimareka zêde ji rêxrawên navdewletî dergehên xwe li ser wan daêxistîne an ku çalakiyên xwe kemtir kirîne. Mehdî Ferec Rûdaw, Kampa Keberto, Duhok.